Êvar baş, Kurdistaniyê nihêja sernavê rêver biriya çarpel medya Silav û Rêz bêhêviya ku îşev em bi hev re bernamakî xweş derbas bikin em dest bi bernama xwe dikin. Temaşevanê nêja mîvanê min ê îro Rêzdar Cemal Özçelik e. Berî ez bi Kek Cemal re bipeyivim gelek cara em wexta mîvanê xwe dewet dikin. Kêmasiyekî ya jî ji alî min kêmasiyek e niha ji alî siyasetmedara, ji alî rojnamevana, ji alî nivîskara wexta merîv wan dewet dike divê mirov hin aliyê wan bêje em elîmîne li welatên wekî me, welatên dagirker, welatên Doza Azadiya Kurdistanê dimeşînin wexta kesayetên wan zindî bin em pirayî car behsa hin aliyê wan nakin wexta yanî koça aliyê din dikin ya jî wefat dikin em behsa gelek xusûsiyetiyê wan dikin. Niha nasiya min û Kek Cemal ji sala hezar û heştê û heşta em ji Diyarbekirê me sürgûnî cêhanê kiribûn. Kek Cemal wê demê rojnamevan bû. Kek Cemal û hevalên xwe di wê tarîxa salên hezar û neh sed û heştê û heft heştê û heşt û berî wî ji bo Doza Azadiya Kurdistanê barekî pir giran hildabûn. Kovara medya derdixistin ji medya güneşî. Medya güneşî wê demê di siyaseta Bakurê Kurdistanê di zanîngeha de Olanda bû. Yek ji berpirsyarê wê Kek Cemal bû. Wî û hevalên xwe wê demê mora xwe li wê pêvajoyê xesibûn. Niha wexta mirov ev tiştana dibêje wekî ji nifşê niha bi şikilekî din tê xwanêkirin. Lê siyaseta sivîl kovara bi wî rengî û ya Doza Kurdistanê dimeşîne li paş ew helwesta xwe bûn. Jiyana wan li ber dadgehê ya jî li zindana derbas bû. Ji wê demê ez Kek Cemal nas dikim xwedî sekinekî, xwedî helwestekî û heta îro jî ji bo Doza Azadiya Kurdistanê çi ji destê wî hatiye vê xebatê hilgirtiye û di nav tekoşînê de ye. Kek Cemal tu bi xêr hatiyî? Merhaba Kek Sîrac, serseran navxêran de be. Ez jî silav û spaziyê xwe ji we re ji çarpel medya re û hemû temaşevanên me dikim. Ev bû wesîleyek ku em hinekî ber bi dîroka kevnar bimeşin. We basa roja medya güneşî kir. Tesadüfek pir mezin e ku tam di vê rojê derketibû. Di sala hezar û neh sed û heştê û heşta de yanzdehê Nîsanê di cara yekemîn ji çapxanê derketibû û wî havî ketibû qeyda û tesadüf bû îro jî me bi hev re ev bername dest pê kirê. 37 sal di ser derbas bû, tu divê qey wek do bû. Gelek xebat û çalakî ji wê demê heta ana her berdewam in û em kêfxweş in ku îro çarpel jî berdewamiya vê çandeyê û vê dîrokê berdewam dikin. Gelek spas. Bi rastî tesadüf bû yanî wer aliyê ew ê min ew nekir lê wexta te dî wexta em peyivîn min te dewet kir wer jiyana te hat ber min yan ber çavê min ew fedakariya te û gelek caran nifşê anka mesela wexta behsa xwe dikin dibên mîlat wekî ji wan dest pê kiriye ê xebata siyasî jî yê kovar jî lê ne ev wî rengî ye. 6 salê zindî tekoşîna azadiya netewî Kurd gelek beşên jiyanê de didome lê em bi xwe wekî ew wê
آوی پیناسه دکن ام بردوامی تکوشینا 200 سالینه کیج بوی دوز آزادی کردستان گورک دانی بسر هف ریزا مجیر هیه و دوی مری ند کوچا داوی آلیه دنده ند شهید بوینه ده وقتا زندین دبی مر پس نوان بده yani ji bo wî xebat û tekoşîna we ya hêja bû em anka werin ser mijara xwe ya esasî ya bingehîn ya sohbeta xwe ya îro kek xwastî ez ew ê dişopînim bawer dikim aliyê te yî nivîskarî ew ê jî heye ama dixwazim bi çend deqeya ez jê agahdar im xebatekî tê nûh jî heye ama dest bûya bik û dûr ez ê em ê derbasî rojevê bim rewş çi ye anka li ser xebatên pirtûka wek hûn zanim wek arkeologekî jî ez xebatê xwe didomînim hin lêkolîn henin ev bîstî salê vê dawiyê li der û dora Heranê hin tişt derketin holê her carê navên cuda lê tên kirin girê mirazan vê dawiyê Qarantepe wek em navekî din girê Keşlê girê Dirrikê derdkevin holê ew di dîroka Kurdistanê û a mirovatiyê de ciyekî xweser û taybet e ez dixwazim di nav gelê me jî de ev bela bibe têgeha wê çi ye ehemiyeta wê ji bo gelê me dîroka me çi derkeve pêşiye koka wê digêje heta 12-13 hezar salan ev dide nîşandan ku Kurdistan bi rastî jî ji hêla çandê şaristaniyê gelekî kevnar e û gelê Kurd ne gelekî koçber e ku wek daha zanîn beriya çend hezar salan hatin herêmê na şopê me yî DNAyê heta digêjin 5 hezar salan lê ev kêmanî 15 hezar salê jî êdî wek ber bi netewbûnê gav tê avîştin em wêya dibînin li Kurdistanê ji hêla Zagrosê bigire hetanî Behra Spî û Anatolya navîn a îro tu dibîne yek gel yek mirov yek însan ê ku bi hevdir girêdayî ji wê çaxê de bi hevdir li ser yek axê jiyanin û bi vî havî erdnîgarî û nexşeya Kurdistanê jî bi rêya xwezayî çêbûye ez dixwazim vêya derxînim holê û di wir de pêwendiya çandên cuda ê li tevayê dunyayê derkevin holê em îro wek hûn zanin behsa globalizmê dikin em dibêjin kî dinya biçûk bûye bi hevdir girêdayînin lê em dibînin berî 10-12 hezar salan jî bi awakî mirov bi hevdir girêdayî bûnin bi rêya koçberiyê be bi rêya dayên û stendinê be çanda xwe baweriyên xwe an jî tiştê ku afirandinin tim bi hevdir veguhastinin û haya wan ji hev di çêbûnin em dixwazin Kurdistan ne tenê wek ciyê şer û tekoşînê berxwedanê di heman demê de wek ciyekî dîrokî ye û bingeha mirovatiyê jî lê hatiye avakirin were naskirin heta niha di wê mijarê de wek rêze pirtûk mi dest pêkirinê du hevderket a sêyemê jî hefta pêşiya me ew ê têkeve çapê hedefa me ew bû ku em bigêjînin Newrozê nebû hin derengî çêbû û êd jî ket nabêne ez bawerim hefta pêşiya me şûn de ew ê têkev çapxane û demek nêz de derkeve Valla te ava bi te here bî tu kar û xebatê hêja dike em li bendê ne em ê wexta derkeve em ê bixwînin kek Cemal ez werim ser mijara me ya îro bêguman yani gelek tişt heye lê cenabê te jî belkî dişopîne yani bernama me taybetî jî ya min aktuel ez bûyerên li Kurdistanê her çar peştê Kurdistanê pêk tên bi mîvanê xwe şîrove dikim ya jî em bi hev re sohbetê dikin niha aktuel niha li Bakurê Kurdistanê
ناو لێ نەیەکردنجی مژارێک سەرەکە یا ئەوێ هەیە یعنی ئەم ببێن یا جێ بێن چارەسەریە یا ژی ئاشتیە چ دبێ برا ببێ لێ rewşa siyaseta Tirkiyê piştî vê banga serokê PKK Abdullah Öcalan siyaseta Tirkî jî serûbin bû yani em bibên bangek hat kirin wek ji alî Devlet Bahçelî dûre ji alî hikûmetê lê navbêrek hat dayîn û piştî wî ew CHP û xwepêşandan û gelek tişt derket olê lê wek ew pêvajo hat ji bîr kirin lê bi banga hevdîtina do ya Serokkomarê Tirkî û heyeta demê rewş ji nû ve ket rojevê û zindî bûye. Dixwazim cenabê te ew ê bipirsim. Cenabê te vê pêvajoyê çawa şîrove dike ama em pirsekî wer û li gorî axaftina te jî ez ê ji cenabê te em tişta bipirsim. Tu çawa şîrove dike? Gelek spas. Wek hûn dizanin di cotmeha salê çûnî Devlet Bahçelî ev careyê kemîn anî rojevê lê paşê derket holê ku ev hinekî bingeha wê kûrtir bû heta beriya salek wê jî ev hevdîtin û guftugû çêbûnin û di cotmeyê jî hat der. Biya min ev gav bi geşedan û pêşveçûnê Kurdistanê û bi giştî Rojhilata Navîn ve girêdayî bûn. Evana tiştê ez dîmînim li ser 4 xalan ava bû. Ew 4 xal jî bi 4 perçeyên Kurdistanê ev girêdayî ye. Wek hûn dizanin di meha mijdarê de li hember Beşar Esad tevgerek hat li darxistin. Kesek ku ev plansazî kiribûn wan zanîbûn ku demek nêz de ev sîstema Baasê li Sûriye ew ê hilweşin û îhtimala ku Kurd mafên xwe yî netewî ê hîn pêşvetir bi dest xîne hebû yek ji wê gava ku Dewleta Tirk xwest bavî ji ser vê pêvajoyê ew bû ku li Rojava li Sûriyê bi giştî pêşiya Kurda bigire wan bêçek bike û wan bê maf bikin. Tenê wek mavê hemwelatiyê, wek mafê hilbijartina, mafê ziman û çandê biçûk wan bi wî awî pê têr bike. Yek sedem ew bû lê tiştê derket holê ji xwe ew jî bi cî hat lê xwestinê wan derneket pêş. Kurda berxwedan heta dawiyê berxwedan şerê xwe meşandin taliye taliyê mecbûrman merkeza Şamê bi Kurda re rûniştin. Ew rûniştin berî her tiştî bû pejirandina herêma Kurdî wek herêmek serbixwe rêveberiyek bi serê xwe ne serbixwe bijî bi serê xwe hat qebûlkirin ew di raya giştî a dinyayê de meşrû kirin. Herçi çendî madeyê di wir de yek bi yek ne tam li gorî dilê me nebijî ji bo meşrûbûyînê û qebûlkirina îdareya herêmî gavek pir mezin bû. Gava duyemîn bingeha duyemîn jî pêşveçûnê Başûrê Kurdistanê bû. Wek hûn dizanin çend sal e Dewleta Tirk ser navê Pençe Kilît operasyon û dagirkeriyên hewldanê dagirkeriyên ê pir mezin kirin. Nêzî 100 qereqolî li wir çêkirine û gav bi gav bi cî bûn. Wan şêla xwe gotin em li wir bi ser ketin. Me pençe û kilît me girtî êdî me rêl ber wan negirtî. Lê di wir de tişkî nû derket holê dema ku wan hin herêm xistin bin kontrola xwe bûn xwediyê bingehên sabît û ew bi xwe êdî hêdî hêdî bûn hedefên êrîşan. Şervanên ku xwe ji wê hêlê vekşandin êdî wan dest pê kirin êrîşî ser baregehên dewletê kirin. Dewletê xwest vê pêvajoyê jî ser navê pêvajoya nû qut bike ku ew êrîşê li ser wan pêş neçe. A sêyemîn jî
احتمالا که لروشلات کردستانê bi giştî li Îranê dîsa geşedanên nû werin alozî serûbinbûnê nû çêbibe û li wir jî ihtimal heye ki Kurd çawa li Başûr û Rojava mafê xwe bi dest xistin li wir jî bibin xwedî maf ji ana de xwestin Kurda bêçek bikin rexistinê wan belav bikin da ku li wê dera bi awakî girseyî Kurd nikaribin müdaxale bikin. Ev pêvajo hîn jî berdewam in. Cemal tê açara jî bibêje dixwazim muxtawê tu vê ew ê jî niha anka sibe hevdîtina Îranê û Amerîkayê di wê mijarê de dixwazim muxta cenabê te dikane piştî wê xala çara jî bêje ya jî anka ji dikare Belê ew ê bi serê xwe mijareke ez a çara jî bivêjim em ê serweya jî çend tişta bivêjin a çara jî ser Bakurê Kurdistanê ye. Kurd herkê diçin hişyar dibin. Herkê diçin bêtir qala da û doza xwe dikin û rêveberiya ana jî herkê dihere bingeha wê dihele. Ji bo ku vê îqtîdara xwe serniga bihêle ji xwe li çareseriya digerin. Ji bo ku piştî 3 salê hukmê xwe dirêjtir bikin, berdewamtir bikin pêwistiya wan bi alîkariya Kurdan heye dixwazin dîsa ji xwe re bi riya Kurdan çareyekê bibînin. Li ser van her çar xalan xwestin pêvajoyeke nû dest pê bikine. Ad wir di wek hûn zanin bangek hat kirin. Siyaseta dewleta Tirk ev e. Di binîrê guftûgoya çêdikinê hin soza didin lê dibêjin ji bo ku di raya giştî de kes nebêjin rêxistinê zix li we kiriye Kurda zix li we kiriye hûn mecbûr manin van gava bavîjin ew îmaj şê nebe dibêjin ki hûn bê qeyd û şert xwe bela bikin ya jî daxuyaniyê bidin em ê di binî di gava bavîjin. Wek havê konevaniyê qûrnaziya dikin piştî ev bang çêbûn jî ji xwe gotin bê qeyd û şert we bang kiribûn em li hêviya we nin hûn ê çekê xwe dînin û xwe belav bikin û xelas. Lê xwestina wan bi cî nehat. Ji ber ku xwestin bi cî nehat muhetabê wan got bi vî hawî nabe. Hema wan bivêjin te xwe belav bikin û ev îş qediya. Ji bo vêya şert henin, merç henin di xala dawiyê de her çi qasî ew bang çêbûn ku çek bêdayîn û fesekirin çêbibe jî bi du gotina gotin gerek berê hin pêngavên hiqûqî û siyasî bên avîtin ku heta ew tişt çêbibe. Ji ber wê ew pêvajo xetimî. Îdenê xetimî çawa bû wek we jî got ji bo rojevê biguherin mesela CHP û İmamoğlu anîn pêş û xwestin bi wê rêyê manevrayekê bimeşînin îro ana rojev di wê astê de ye. Nahakek Cemal bêguman yanî di hemû gelên ji bo azadiya xwe ji bo rizgariya netewa xwe di nav tekoşînê de ne yanî cîkî dest pê dikin anka pirtûkek dest mide heye yan bi terorîsta nav Nenûkê de dibe peyvandin wer vê demê mijar jî aktûel in wer yanî gelek cara wexta ev konflîktên heyî wexta dixwazin çareser bikin destpêkek wê heyî yanî anka ji bo Bakurê Kurdistanê ciyê ku mirov pê kêfxweş bi bi rastî jî heger yê şerê çekdarî dane û gîhanê noxtakî dibên êdî mîlada şerê çekdarî qediyayê em dev ji şerê çekdarî berdin ew tiştekî baş e. Lê wexta şerê çekdarî û ku gava din cenabê te bi ew ê pênase kir êl hemberî te bi awayê konevaniyê bixwazit te bi dehfika bi tişta te bixapîne û bîne ew ê yanî neheqiyekî li tekoşîna doza azadiya Kurdistanê ku bi hezaran xortê wê di vê rêyê de şehîd ketine. Cenabê te ji samîmiyeta ya jî
ji evê re baweriya wî heye ya gelo ev yani ev pêvajoyê wekî ku tê plankirin ew ê bi dawî bibe yani PKK dev jê çeka berde dewleta Tirkî ji alî mahfê neteweyî ya milletê Kurd ew ê gava bave ya jî ew ê ji bo mahfê milletê Kurd ew ê cihê bigire yanî ji anka lîstika ku anka dixwazin li Tirkiyê bilîzin dîsa dibe filîmê ji nû ve girtin ya paşiyê heta li Tirkiye demokrasî neyê pirsa Kurd çareser nabe lê bi dehan sale ku derketî ortê heta pirsa Kurd çareser nabe demokrasî nayê Tirkiye tu çawa şîrove dike gelo viya evaya ev pirsgirê digêje heta koka damezrandina komara Tirkiye Kurda tim rê û rêbazê aştiyane hilbijartinin xwe tim xwestinim bi Tirkan re bi hevdir re gavê bavîjin û meseleyan çareser bikin hîn di dema Mistefa Kemal de wek tê zanîn kongre çêbûn kongra Sîwasê a Erzurumê ev hemû li Kurdistanê çêbûn bi piştgiriya Kurdan çêbûn lê wan tim li ser esasê soz û sozên xapînok siyaseta xwe meşandin hîn wê çaxê soz didan digotin em ê muxtariyetê yanî bi gotina îro otonomiyê bidin Kurdan lê piştî li Lozanê jî ew konevanî û siyaseta xwe yî gemarî meşandin û Kurd bêmav hiştin çawa kirin dest bi înkarê kirin Kanûna esasî de behsa Kurdan nekirin got herkes Tirk in û bira kes behsa tu tiştî nekin heta cil û bergê Kurdî li gel zimanê Kurdî qedexe kirin tu îro lê dinêre ev siyaset tim şiklê xwe diguherîne û bi heman zihniyetê berdewam dike xwezî Kurd mecbûr nemana dest neavîştina çek Kurda tim berî ku destê xwe bavîjî çekê sed carî fikirînin nîv carê gavavîştin bifikirin li Sûriyê li Rojava bi salan da û doza mafê hemalatiyê dikirin mafê muzîkê dikirin mafê çandê dikirin lê sîstema Baasê tim bi zilim bi zordariyê bersîv didan lê îro çawa bû ger Kurd hêz destê wan tune ba çek û rextê wan tune ba gelo ew ê îro ev maf bi dest xistine na eksê wê ew ê rûberî qetleama û jenosîda bibûna ew ê tar û mar bivana heman tişt li Başûr Kurd ew qasî bi hêvî bi libergerandin heta çûn ber deriyê Sadam digotin werin em li hevdû bikin lê dîsa vana xwe tev nedgerandin bi gazê kîmyewî bi çekê giran bersîv didan Kurdan li Îranê jî heman tişt Serokê mezin Doktor Qasîmlo bi dilpakiya xwe çû xwest bi hevdîtina meselê çareser bike lê dewleta Îranê ew xistin kemîna gulebaran kirin paşê Doktor Sadiq Şerefkendî jî heman tişt hat serê wan ji bo veya divê Kurd tu carî hêviyê xwe bi van dewletên dagirker re girê nedin tim lê rê û rêbazê aştiyane em ê bigerin em ê hewl bidin xwîn hindiktir biherike bedel hindiktir bê dayın lê Kurd dema ku dest ji çeka xwe berde ew ê îmha bibe ez vêya dibêjim û hêdî dewlet jî me başnas dike em jî wan başnas dikin mimkûn e hin biryar bên Cemal dixwazim tekevim naberê bira temaşevanên me mijarê yani em bi wan re çûnke ev gengeşiya ya jî ew fikrê cenabê te gelek cara li saha siyasetê jî merî ew ê dibîne niha cenabê te behsa Rojavayê Kurdistanê kir got çek dest wan de evî bikin de facto piştî 2011 û rewş derket ortê Kurda çek hilda û berxwe dan tiştê baş dikin hîn jî divê wî evî bikin li Başûr bi rengekî din e çek artêşekî mezin çêbûye em bibên nêzî yani 100,000 zêdetir pêşmergehan ka hene li Rojava jî ew ê hene li
Rojhilatê Kurdistanê jî ye. Lê taybetmendiya Bakurê Kurdistanê yê ku şerê çekdarî dide bi xwe dibêje ku nod û yekî şûn de mîlada şerê çekdarî xelas bûye. Cenabê tevê ew ê çawa şîrove vedike? Yanî tevî ku yê dest pê kiriye dibe viya êdî li ber me kelemeke em ji viya xelas bin viya ew ê çawa be? Yanî em bibên ev dîtinên ku gava de mesela cenabê wexta wekî wê ew tişta got. Yani ez jî wek şexs yani wek siyasetmedarek wek Kurdekî ez dibêm şerê çekdarî li Bakurê Kurdistanê êdî bûyî bar û ketî ser milê tevgera Kurd ji vê astengiyê millet êdî yani ew nikane wazîfa xwe jî bigire. Ev 10 sal zêdetir e yani ji bela teknîk teknolojî bi şerê çekdarî li Bakurê Kurdistanê tiştek nikanin bikin. Ev tevgera Kurd ji vê barî xelas bibe gelo ji bo siyaseta sivîl ji bo mah bi destxistinê ew ê hîn ne baştir be? Belê ji nod û sisiya vir de hûn zanin hin hewildan hatin dayîn agirбест çêbûn ji bo ku şerê çekdarî dînin hêleke û bi rêbazê di nê xebat çêbibin gelek hewildan çêbûn. Lêvanan jî tim bi hin şertan ve girêdayê bûn diviyabû hin bingeh çêbûne. Wek hûn zanin cara yekemîn di sala nod û sisiya bêtir bi înisiyatîfa dewleta Tirk a Turgut Özal dest pê kirê. Kurda jî erênî bersîv dayê. Gelek der û dor û rêxistin jî çûn wê demê Lubnanê beşdarî daxuyaniya çapemeniyê bûn. Lê çi bû? Dewleta Tirk tigav neavîşt. Heta piştî wê zilm û zdordariya xwe zêdetir kir. Mesela nêzî 4000 gund û mezre hatin şewitandin bi piranî ji sala nod û çare û şûn de û dest pê kirê. Yani dema ku Kurda got em amade nin çekê xwe dînin wan bêtir zix lêkirin. Bi milyonan mirovên me mecbûrman herin metropolan anwerin Ewropayê. Ew xwedê giravî kuştinên qesasne diyar ku şêla dewletê organîze dibûn ji wê tarîxê şûn de qat beqat zêdetir bû. Dewletê ew rê neda. Ana mesela şerê çekdarî gişt êdî Kurdistan bi hevdîv hatî girêdan. Rêxistinek ewa hatî organîzekirin ku dema tu dest çek berde tu rojava jî dike xeteriyê. Tu rojhilat jî dike xeteriyê. Mirov dikare bibêje agirбестek çêbibe û daxuyaniyekê bidin bibêjin di şertê îro de dema dewleta Tirk hin tedbîrê siyasî ê hiqûqî bavî ji bingehekê çêke hewcî nake li Bakur şerê çekdarî bê meşandin. Eva dikare bêkirin. Lê ji bo wê ya hewcî nake rêxistin xwe fesih bikin hêza destê xwe bela bikin. Dem bi dem rewş tê guhertin. Carna mirov dikare bibêje şerê çekdarî êdî ne hewce ji xwe siyaset heye bi milyona însan di nav de ye hewcî nake. Wê demê kare xwe paş dibibe. Zaten tevî ku şerê çekdarî tune jî dewleta Tirk vê êrîşkariyê dimeşîne. Temama êrîşa xwe li ser baregahê wanî başûr dimeşînin, şer li wir dimeşe. Dema dewleta Tirk êrîş nekin ji xwe şerê fiîlen bisekine. Îro biya min çareseriya herî mezin ew ku şer bê rawestandin, dewlet gavê bavîje, ew jî hêdî hêdî hêza xwe biçûktir bikin. Dema pêwîstî çê nebe ji xwe çê nabê. Lê ew îhtimal heye ku dewleta Tirk dîsa metoda jenosîdê têxe rojevê wê demê jî di bingehê de gerek hêzek te veşartî li cîkî hebe. Nahakek Cemal ew yani cenabê te xalekî giring destnîşan kir. Qenaeta min ew mesela jenosîd û tiştên din tecrüba Başûrê Kurdistanê, tecrüba Rojavayê Kurdistanê li holeyê êdî di mijara Kurda de dewletên Rojavayî pir hesas in û anka em bên heger aliyê Kurda û aliyê Ehmed Şara li
Rojavayê Kurdistanê ser hin xala li hev kirine viya bandora dewletên Rojavayî jî hene. Lê wexta meriv li bi giştî li dîmenên Kurdistanê mêze dike, li her çarperçeyê Kurdistanê herkes tevayî rêxistinên Kurda divên pêvajoya ku li Bakurê Kurdistanê dest pê kiriye baş e, erênî ye û em jî piştgiriya wê didin. Niha eger bi wî şiklî bibe û piştgiriya wê ew ê bike, tenê divê yê vî karî vî müzakerat navbêna dewletê wan de tê meşandin divê bi şiklekî din. Mesela çavderiyên min mesela divê hevdîtina bi Serokkomarê Tirkiyê re ew du kesên ku yek Türk e yek Ereb e û serkeşiya müzakerê kirin, yani wek heqaretekî li nasama Kurdî jî bû. Ma Kurd tune bûn ku biçin bi Serokkomarê Tirkiyê re vê müzakerê bimeşînin. Ehmed Türk hebû, em bibên kesayetê din hebûn. Bi wê hevdîtinê çi mesaj dixwazî were dayîn kek Cemal? Tu çawa şîrove dike? Biya min ana pêvajoya çareseriyê ne li holê. Ev pêvajo ne pêvajoya çareseriya mesela Kurdî ye. Bêtir dixwazin hin şert û mercên aştiyane bêkirin û civatek an jî siyasetek hinekî demokratîktir çêbive ku siyaset hevkî bînekê vede. Ana mesele ev e. Bi taybet ne ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdî ye, dewleta Tirkî ji xwe ne nêta wê heye ne jî yê re amade ye. Di dayînûstendinê vî rengî de dewlet û tercihê dewletê jî didin pêş çavê xwe, kesê ku ji hêla dewletê tên qebûlkirin ku xwedê giravî wek objektif be, wek him sernavê Kurda be û him jî hinekî bêalî be, ew kes bi taybet bi qenaeta me tên hilbijartin ku dewlet jî vana bipejirîne, qebûl bikin û kesê ku wek aştîxwaz tên naskirin bi zaneyî ev kes tên hilbijartin. Yana ew bi xwe jî di binî de bi qadroyê xwe re bi wan re radibin rûdinin. Bi rêveberiya xwe yî merkezî me em zanin li Stockholmê paşê li Başûrê yek bi yek dîrek rêxistin jî bi wan re rabûn û rûniştin. Li Îmraliyê zaten ew bi xwe bi wan re didîsînin. Kesê nabênkar bêtir wa kesê nîv bêalî, kesê wa aştîxwaz û kes jî aciz nebin xwedê giravî bi wî awî tên hilbijartin. Tabii dema mesele bibe çareseriya pirsgirêka Kurd û Kurdistanê wê çaxê muhetabê wan henin, rêbazê wan henin û di astek din de divê ev bên meşandin. Kek Cemal dengê te nehat? Dengê mi tê te? Belê tê, ême qut bixî. Wer dengê te qut bû divê evê de. Niha kek Cemal divê mijirekî em bi rastî jî werserê meriva dêşîn û pirsekî serekeyê gelekî zan. Li gorî dîtina cenabê te li Tirkiyê, li Bakurê Kurdistanê ji 10 sal vir û hetanî niha zemîna şerê çekdarî heye gelo? Yani PKK kare em bibên sibe ev tişta xera bibijî, ne çi serî jî, yani bi wê zemînê, bi wê evê zemînekî bingehek wê heye ku kare bi şerê çekdarî Kurd li hemberî dewleta Türk bimeşîn? Ya jî konjonktür destûr dide ya jî ew bi xwe kanin vî karî bimeşînin piştî em bê şerê hendeka û barîqata me dî tehrîbatek çawa çêbû. Lê şerê çekdarî bi xwe li Bakurê Kurdistanê ew wî nemaye, zemînek wî nemaye û ev rêbaza şerê çekdarî wexta mirov bi gel re jî dipeyivê gelek kes dibe, yani zerarê neteweyî ya siyaseta sivîl ya demokratîk zerarê dide. Tu çawa şîrove dike gelo? Ana şerê çekdarî ne tenê bi rêxistinekê girêdayî ye, ne tenê bi gelekî girêdayî ye.
ایرو ام ده دنیا که نامنتهوی و گلوبال ده دیجین شرکی مزن دناف هزین مزن جیهانی هیه دو بلوک چیونن بلوکا چینه که سرکیشه و چین دمشینه و بلوکا روجاوایی که سرکیشه و امریکا دمشینه نوانده شرکی پر دجوار هیه دوی مروب اوا کی گلوبال لیبنره گه اف خبات و ناکوکی و شر و دجبریه گلوبال تنبونا کرد نل باشور و نجل روجاوه تو هاوی نکاربون تنه به هزا خوب سرکتنا دلوی هاوی بناره لباشور جی بنگاه شرعی چکداری تو نبو جبر که دهاتن به گاز کیمیاوی ده 5 دقیقه ده به 1000 انسان دکشتن دهاتن به انفال به هزاران انسان دکشتن او چکا دسته تجیده هنجارا ندبو گارانتی که تو جنوسیدا بسکنینه دما خباتین ته هدفین ته و هزن نافنتوی لحفظو بکه و دمه جتر ریوه دبه ایرو باکوری کردستان که جمال جبودی یتنی تاش که ملز باش زانو به خازم اره سیراج از ورم جبر که وانا بحب که هفته کنند بدو کلمه از دریج نکم انا وقت مگود تبوی هاویله بناره بلکی لروشلاز جی بنگاه شرعی چکداری تو نیه جبر که دولت ایران اوقاز خوانه ای کی اما کی سری خو بلند که دنگ کید که وان امحا دکن لسه رو دما که ایری شکل سر ایرانی چیه بوی امریکا و اسرائیل آنجی شرکی وانی نافخوایی درکبه شرط تنگو هرتن کرد دکارن وگو هزینن فرسته که دما تو نه بری خستن به دستیت چکی حاضر تنبه روشک واده تی چاوه بگر ولاتی خواه یا جی جیک تلیه تی تیخ بن کنترول خواه گرک یعنی تو شر چکداری نمشینه جی گرک تو آماده کاریا خواه بردوام بکن ایرول باکر حوجی شر چکداری ناکش خواه نیمشاندن جی لنوی معنی که تیوی میسیونا خو تمام کری ایدی حوجی ناکو اما برا خو بلا بکو تنه بسیاست ایش بمشه لترکیه بسیاست کار نامشه کارن دندره 6 ماه ده همو برهمه تی که تا دست خستن ده قادا سیاسی چه ری خستن ده برابه به چه دمه به چه پوده به چه حق پاره به پسکه به کارن دندره چند ماه ده گیشا تارو مار بکن گر ده بنگاهات ده تشکتن نبه انا سبرو شرط جهان تیگو هرتن ایرو شرطونه سبرو دما ایران شرط بکره به هر کس ده بیشن که هدی دوتی سر ترکی ادورد دما تو نه آماده به دیوی چاکی چاو مده حاله بکه ایرو تمام حوجینا که شرعی چکداری بمشاندن برا خو پاشت بوشینن حتی چکی خو وشیرن دین هله که رخصنی خو بردوام بکن لی او منطالیتا که ایدی شرعی چکداری قدیای و دی حوجینا که او نراسته یعنی دبی مره تابی شر و سیاستی وک بالانسا که هفته مشین ایرو سدی نود و نه بلکی سدیست کتی قدا سیاستی حتی که او بمشه دبی ام بی هاوی بمشینن لدما که دولت ایدی و اشخار خطر ببینه و دیسا دست به چاره عسکری بگه دبی کرد جی لجی که آماده کاریا وان هبه که جمال دخوازم جاری جوی اوه کی بنگهینه تشت تهلیکین پیش ملت کرد هنه دوی امین کی سرویا بپیون نه دیسا قاسی که از شوپینم دخوازن پرسا کرد و کردستان چرچوا دموکراسیا ترکیه ده بیلن برا ترکیه دموکراسی وره ترکیه وقتا دموکراسی هات ترکیه اون کانن مافی خوی نتویی مافی خوی دموکراتیک بدسخینن یا جی از بیم هر چخواست رکبریک نابینا اتفاق جمهور و یا ملی هبه جی جنش کاوه ببین جارکی او اپراسیونا امام اوغلی جارا کردا آنی خست حميزة ديمقراطية تركيا هر کس دی دبی بمليون كدوس هزار انسان كتن خو پیشاندانا کرن گرتن چه بو نزانم گلک تش چه بو کرداجی دوی مجاره ده مجبوری آلیه کی دکن مثلا آلیه کی دبی برا آلیه ما بک آلیه دن دبی برا آلیه ما بک
قناعتا یا جلگوری جنابیت ایدی روش نهاتیه وقتا کرد پشگریا عالیه کی بکه دبه یک اون وی حق زمان زکماکی یا پروردهی یا سربست سیاست کرن یا ام ببین حق کردا آیدی کردا تشتین کن نمزن تشتین داخوازین لزگین کیجان بلو خون به داخوازی ما قبول دکن امه پشگریا و دکن بگو من کس زنبری دموکراسیا ترکی ننه یا جی او ننه لی دوی ایدی ام یعنی جبوی خلکی نچن محسیا دوی ام جبوی خواه جبوی ولاتی خواه جبوی نتوا خواه و بداخوازی خواه بچن جموان اوهی نباشتر به یعنی آنکا تلیکا کی ور بر اوهی روشنبیر سیاست مدار هن پارتیان کردا دوی مجاره ده سریوان نه زلاله مثلا دبین işte tekoşine ki lemberi AK Partiye te meşandın ev tekoşina demokrasiye qanaata min ev dibe Kürt beri baş binirxinin yani heger Kürt bi duvika ev biçin aliye ki biçin و بخاپن اوجی گناه یعنی اف جبوی باکوری کردستان پیواجوی کی دیروکیه دوی کرد دو اوی نچه دو بلوکان نچه آنکه اگر سبه آخ پارتی در که بیجه والا کردنو از وی حقی و دیدم یا جی جهبه در که بیجه به وی حقی ولا از چاره سرکرنا پرسا کرد ور میزه دکم از اف حقانا بدم کردا برا ورن وی مجاره ام به هفره چاره سر بکن لی تشتی مرب دبینه او پیلا میجاد پرسی و پیلا خواه پیشاندانا مروفا بشکلی کی دن دترسینه و سبه اوی روش بچه عالیه کی دن دوی دور ده کرتنه کشیار بن تو چوا شیرو بید که گلو وی اوی کەک سیراج بڕاستیژی گوتنێ تەگوتن یەک بەیەک ئەز لەگەلم پڕ گرینگن تە تشتێ پڕ خۆش گوت هەمان تشتی ئەزجی دفکرم مەسەلا دەمۆکراسیەدە دو هێلێوێ هەیە ئەم نکارم ببێژن دەمۆکراسیا سیستەما سەردەسمە ئەلەقەدار ناکە ji ber ku heta jîkî jiyana me bûr vigirêdaye lê em zanin ku tenê demokratîzekirina sîstemê heta jîkî têrê nake pirsgirêka Kurd çareser bikin û demokrasî jî ne pîvan e cana hin dewletên dîktatûr bêtir ji çareseriyê jî dikane vekirî bin mesela li Şamê em dibînin HTŞ li îqtîdarê ye li gorî dewleta Türk dewletê dinê bêtir Kurdan muhetab distînin bi wan re rûdinin peymana çê dikinê yanî demokrasî tenê bi serê xwe neqirîter e wek we jî got kî ji me re amade be mafê me qebûl bike hazir bin çareser bikin em jî bi rêyê aştiyane amadenin bi her kesî rûnin û çareser bikin sîstem wek sîstema Amerîka hûn zanin du partiye henin dor bi dor tên serhikm û kîjana wer jî di xala dawiyê de pê sîstemê nû dikin pê xwînek nû nefesek nû didin sîstemê li Tirkiye jî her çi qasî gelek partiye hebin du partiye henin du xet henin û dor bi dor vana tên serhikm cana jî koalîsyona çê dikinê ev partiya AKP ku ev 23 sal li ser hikûme bi MHP re bêdawî jî bi wan re koalîsyon çêkiriye îdî hatiye rojên xwe dawiyê ew qasî gemarî bûnin bingeha wan dihelin tê îşê sîstemê dewleta Türk jî xwe nû bike bi îmajek nû bi dewletê cîhanê re gelê cîhanê re li ser astek nûh pê xwe nûh bike û aboriya xwe rast bike siyaseta xwe rast bike ew guhertin wê îdî bi serê xwe nêvê manê ku her tişt demokratîze dibe dixwazin qalikê xwe biguherînin yek li ser xeta osmanîcîtiya nû dimeşînin yek jî li ser kemalîzma kemneşopiya kevn a nijadperest û kolonyalîst dimeşînin ji xwe tiştê bala me re dişînin dema derdkevin kolana bi sed hezaran alan radikin evana ne ji ber ku ji ala xwe hez dikin alê bilind dikin tişkî balkêş e ji bo wan hildana alê dijberiya Kurd e dijberiya milletê me in
جخوا zaten zaman dirêjî jî kirin divê dera de hin kes derketin Şêx Saîdê mezin di wir de posterî û çêkirnê daliqandin ew nijadperestiya Kemalîst ku ev 100 sal e ev zulm kirî hîn jî dixwazin nûjen bikin û dîsa derxînin pêş û bi wê re hin gotinê nerm jî dikin ji bo Kurda hepkî tesellî bikin piştgiriya Kurda ji xwe bistînin hin gotinê xwe jî dikin dibe em Kurda fam dikin lê mesele ne famkirin û têgihiştina Kurda ye tim bi gotinê xweş Kurd xapandin kî dibe bira bive êdî gotin têrê nake û heta gotinê xweş jî bike gava jî bavê jî tu ne mecbûrî yek alî piştgiriya hineka bikin Kurd dibe bi xwe êdî bi rastî jî bibin hês ana bunun Kurdên demê em bibêjin û ê muhalefetê a di wir jî de divê êdî Kurdên Kurdistanê em bibêjin ew jî hepkî nermtir bifikirin bingeha Kurdistanê ji xwe tu nikane bi to awî dev jêberde ew bingeha me esasî ye lê divê pacê tê êdinê hebin ku tu nefesê bistîne tu metropolan û xebatên Tirkiye jî dînê helekê tu xwe tengav dike di wir de bi demê re dikarin di ser hin xala bira ji xwe siyaseta Tirkiye bimeşînin vanê me jî bernameyê xwe yî cuda a Kurdistanê dîsa bimeşînin lê hin xalê hevpar dikarin bibînin û li hember partiyê dewletê dikarin alternatîfê xwe yê bi ser çêkinin dixwazim naberê kevim ma çima demê ma Bakurê Kurdistanê gelek temsîldarên Kurdan hene baro hene saziyên sivîl hene yani dibêje ew yani esas xeteriya jî kemasiya vê pêvajoyê yek jî ew e şefaf nayê meşandin û aliyên Kurdî temsîldarên Kurda di nav vê pêvajoyê de tune tu wê yekê çawa şîrove dike gelo ji xwe kêmasiya herî mezin ev ê destpêkê jî got ev pêvajo ne pêvajoya çareseriyê ye pêvajoya hin gav avîştina ye tiştên palyatîf in îdenê em xwe li gorî pêvajoyê nemeşînin ji bilî pêvajoyê Kurd bi xwe dibe alternatîfê xwe çêkinê alternatîf dema tu demê li dervî pêvajoyê dihêle tu xwe asteng dikî tu xwe ji gel dûr dixîne û dem jî bêtir ber bi riyak din diçe yani ez bawerim tabi em basa partiya dikin wek we jî got saziyên sivîl bi sedan li Kurdistanê henin bi gel re pêwendiyê wan henin aborî henin bingehê me yê aborî henin evana tev dibe werin gel hevde û ew bi xwe alternatîfekê çêkine alternatîfa hedefên dûr û dirêj û xêndî we hedefên qismî rojane ku merekan be heya jî ki navê sîstemê jî bicîbîne bi awakî girseyî mirov kane bîne zimên Kek Cemal dixwazim wexta jî mabê wexta me xelas bû sohbeta me xweş diçe ez lê dixwazim pirsekî bi her çarpeçê Kurdistanê girêdayî anka lê Rojavayê Kurdistanê diyar e Aliyê Erba Aliyê Kurda müzakere kir lê tiştên nihayî dest pê nekiriye lê divê demê tiştê kêfxweşiyê didin mirova aliyê NKSê alî PNK partiyên derî wan mane kongrakî saz dikin ji alî ku biçe muhetab bi hikûmeta Şamê re ev cî yek kêfxweşiyê ye û yekîtiyekî çêbûye bêguman faktûra em bibên Başûrê Kurdistanê faktûra Amerîka Fransa divê warî de ew ê yekrêzî her tim baş e ev yeka yani hêvî dikim ku dixwazim dîtinê xwe li ser wê ew ê bike hêvî dikim ev pêla bandora xwe li Bakurê Kurdistanê jî bike ku cenabê te anka got ya destpêk e em her qebûl bikin destpêk e lê wexta derbasî pêvajoya müzakera û maf em ê çi bixwazin ji dewletê bêhêvî li Bakurê Kurdistanê jî temsîldarên Kurda beşdarî vê ew ê bibe divê mijarê jî ez dixwazim tu dîtinê xwe pêş ya pirsa xwe yî Taliyê ya Îranê jî ez dixwazim pêş daxa tu wî de jî tu dîtinê xwe bêje fermo Kek Cemal mijara Îran dû re pirsin
ئەو پێشدەچوونێ لە ڕۆژەوا چێبێ بڕاستی ژێمە پڕ کێفخۆش دەکەن ئەو نێزیکا 12-13 ساڵا بوو ناوان دە قوتبووینەکە بوو چەند جارە هاتن جەم هەفتە پەیمان چێکردنێ لێب ئاواکی نەمەشیان vê dawiyê hinekî jî şerta em Kurd mecbûr kirin em dîsa werin gel hevde hêzên netewî em mecbûr kirin em werin gel hevde Rêzdar Mesûd Barzanî jî rola xwe herênî lîst ew jî ciyê Metehidayînê ye û wek we ji got ez bawerim eva yê tesîrê li ser her çar perçeyê Kurdistanê bike ew ê bibînin ku dema Kurd bê werin bên cem hevde piştgiriya hevde bikin ew ê li ser masê jî hêza wan xurttir bibin. Li Bakur jî ev pêla nû dema bilindtir bibe hin hêzê me jî îdî hebkî xwe ji wê psîkolojiya muhalefetê derxînin û her tiştî rexne bikin û tenê yekalî lê binerin ew jî tişkî bixwenînin kêmasî henin mal rojava tu kêmasî tune bûn hebûn lê tevî kêmasiya jî ew enekese dikarin bivin yek li başûr jî gelek kêmasî henin hîna jî piştî bîst û çend sala yekîtî û PDK nikane xweş levdû bikin hikûmetekê ava bikin ew kêmane ew ê hebin lê dîsa jî mil bi mil di hin xala de karin werin cem hevdû jî ez bawerim li Bakur jî divê em îdî hin tişta dînin kêlekekê tiştê ku di pêşerojê de karibe bive astin jî îro de em nekin mijar û li pêşiya xwe nekin kelem ew ê gelekî baştir be. Baş e gelek spas kek Cemal. Niha qenaeta me dibe xeleka herî zayîf ya jî ew xeleka were şikandin biriya azadiya Kurdistanê fere dibe. Niha İsraîl û Amerîka Îranê di mesela çekên kimyewî û tiştê din de dorpêç kirine û muzakera wan sibe dest pê dike lê hîn muzakere dest pê nekiriye İsraîl helwestek danî û heger ev deng hinekî xut bû Sîrac welê dengê te xut bû tu karibî ji nû ve bivê ew ê baş be. Migo evdîtina Amerîka û Îranê heye lê Amerîka û İsraîl Îranê di mijara çekên kimyewî dorpêç kirine İsraîl helwestekî pir eşkere danî got heger Îran vê pêvajoyê dirêj bike divê mudaxela ew ê çêbe ya eskerî çêbe Trump jî got ew mijara êrişa eskerî li ser masê ye gelo ihtimala İran Amerîka ya jî İsraîl Îranê xîne ku wek Kurdekî mirov tu carî şer naxwaz şer zerarê dide ew lê dewletekî hov wekî Îranê ku rojê bi daha insana dikuje qetil dike bi dar de dike divê ew rejim ji ortê rabe divê ew rejim ji ortê wexta rabe rêya azadiya Kurdistanê hîn feretir nabe gelo tu çawa şîrove dike vê mijarê ev mijara Îranê jî dîsa bi mijara şer û reqabeta navnetewî ve hinekî girêdaye di nava Çînê û Amerîka de hûn zanin dijberî heye ew Îran bûye îro bingeha herî xurt ya Çînê li herêmê û ew êrîşkariya Hamasê ku li ser İsraîlê kir li wir jî dîsa tiliya Çînê hebû. Berî êrîşkariyê Çînê 14 rêxistinê Filîstînî li Pekînê civandin ew kirin yek û piştî wê ya êrîşkariya cotmeyê Hamasê ku li ser İsraîlê kir wan dîtin ku ev hêzek navnetewî li hemberî wan e gerek bingeha wê ya bişkênin. Ana tiştê ku İsraîl û Amerîka ji ber wê ya ji Îranê dixwazin ne tenê bêçekkirina atomî ye. Yek xalêdinê
او روکت سیرن که به هزار ده هزار به آلیکاریا چینه آفراندنن هلبراندنن و جبو تمام حرم بوی خطریک مزن یادن ایران یک ji bingeha mezin a enerjiyê ji bo hilberînên Çînê neba dema ku ew enerjiya Îranê tunebin aboriya Çînê îro nikare ser nigav bisekine. Ji xwe hûn zanin Trump jî li hember Çînê dîwarên gumrikê bilindtir kirinin ji bo ku ji hêla aborî wê bixînin. Îdenê mesela atomê Îran jî dewletek pir درو و حیلکاره حتی نه بریا خودگراوی لهفکرنا جخور کاری خو مشاند لیدی هاتی خاله که که به حیله و به دروتیا نکاره بمشین او کسنا قنجه که دبی یا تی ایدی گاوی باویجه یا عمل تخینن مثلا اتم ایدی بوی تشتکی پر خطر امریکا جی ناف هند تنگاسیا دنج هلا که دخوازر ایرانی خه لی دما دست پێ بکە ئەف شار ئەوەی حتا کو هەرە حتا کو نەچێ نکارە باش بپیوە ئیسرائیل تونتر دفکرە دەبێژن نەتەنێ ێریشکاری لەسەر بنگە هێوانی ئاتۆمی و ڕۆکەتان لێ دەبێژێ ئۆپەراسیۆنên hîn girseyî gerek bêkirin û îran bê perçekirin gelên wir rizgar bibin İsrail hîn berfirehtir difikire herçî çendî Amerîka tengtir bifikire jî kare ji kontrola wan derkeve û mecbûr bibe wek Iraqê bêtir û bi girseyîtir êriş bikin. Ana Trump wek tu carekî dixwaze şansa dawiyê bide Îranê bê şer ji bin vê meselê derkeve. Lê çek û silehên pir giran û girseyî li herêmê civan dinin. Yani ji bo êrîşkariyê pîlanê wan hemû amade nin û îhtimalek mezin nebe avê bejayî êrîşkirinek mezin çê nebe jî ji hêla hewayê îhtimal mezin e. û ev dikare aloziyê di nava Îranê jî derxîne ji ber wê Kurd gerek ji ana de tedbîrê xwe bistînin dema ku êrîşkariyek çê bibe wek Rojava gerek derhal müdahale bikin li gorî hêza xwe dest dînin ser herêmê xwe û xwe bi xwe îdare bikin. Başê kek Cemal وایە ئەم هاتن تالیا بەرنامە xwe wexta me jî saetek me temam bû ama dixwazim cenabê te tiştê ku te ji bîr kiribê tiştê tu dixwaze lê zêde bike pirsên temaşevana ezê bibêjin bigirim lê wexta me xelas bû bira biborînin zehmet de em bibên em ew pirsana hebise em ê nikaribin îro ew pirsana bipirsin eger tu jî tiştê ku tu dişopînê tê de hebe tu şama ji kerema xwe Belê çend gotinê dawî ez bibêjim carê dinê sipasdariya xwe ji we him cenabê we wek şexs him jî ji çarpel medya dikim silavê xwe li temama temaşevanan dikim ez îro hinekî hestiyar bûm em çûn salê borî berî 37 sala hîn kevnatir û tê bîra min jî dema ez hatibûm hefta cêhanê hûn ziyaret kiribûn sohbetên pir xweş di nava me de derbas bû ew bûn bingeha dostaniya salan ji bo min ew dostanî tu carî naqede ez tim bi hevalê xwe remim tim bi dostiyê xwe remim mimkûn e jî hêla fikrî ramanî di hin xala de merov cida bifikire lê ez her bi kok û rehê xwe ve girêdayê min car de spas û silav li we tevan. Em jî spasiya cenabê te dikin me bernamekî berhemdar bi hev re derbas kir temaşevanên êja bi rêzdar Cemal Özçelik re îro me rojevê nîrxand ji axeftin û nîrxandinên kek Cemal tiştê ku me derxist xala esasî dibe yekrêzî be tolerans be mirov di cudatiyên xwe mezin neke hin tiştên esasî bingehî heye ku di gava pêşî mirov vana dernexîne pêş mirov li riya levkirinê bibîne
وەک لە ڕۆژاوای کوردستانê çêbû وەک لê başûrê Kurdistanê çêbû bi hêviya ku li Bakurê Kurdistanê jî li ser bingeha tekoşîna netewa Kurd yekirêzî hebe û kesên ku ne ku mirov li dijî Kurdistan baxça gulaye Ereb jî hene têde em bibên Suryanî jî têde hene ol û netewê din jî tê heye lê ev erdingeriya Kurdistanê ye û divê milletê Kurd lê zêde ye bi hêviya ku di müzakereyên tê çêkirin jî temsîldarên Kurda temsîl bikin û heta carekî din bimînin di xêr û xweşiyê de şev baş. Şev baş.